Em îro li navenda Weşanxaneyê Nayê ne. Weşanxaneya Nayê li Egeyê karê xwe dike. Li Egeyê karê weşangerî çiqas zehmet e, avantaj û dezavantajê wê çi ne? Edîtorê Gerînendeyê Giştî yê Weşanê ê Weşanxaneya Nayê Berfo Barî ji bo me qala vê yekê kir. Em îro sê deqeyên xwî didin wî kerem bikin. Wek Weşanxaneya Nayê ji 2012 vir ve em li Tirkiyeyê weşangeriya Kurdî dikin. Elbet ji ber ku em ji welat dûr in, em xwe re hinekî barê me giran dike. Ji ber ku em dibêjin em Tirkiyeyê ne. Mesela hinek weşanxane din li hinek bajara weşangeriyê dikin lê ew zêdetir têkiliyê wan û welat ji ê me zêdetir e. Lê em ama bije li Tirkiyeyê em tenê weşangeriyê dikin, weşangeriya Kurdî dikin yanî. Ji ber wî barê me hinekî giran e. Em ji navenda Kurdî dûr in. Em ji welat dûr in. Hem beşdarbûna fuara çûyîna welat hevdîtinê bi xwendawana re û her wiha ji alî lojîstikê ve barê me giran e, maliyetê me zêde ne. Yê tiştekî dinê jî eger navenda me ya jî em li welat bûna li Amedê bûna em ê her roj bi xwendevanan re rû bi rû bûna bi xwendevanên Kurdî re me bernameya çê bikirina. Niviskarê me ku gelek gelek li wê derê ne me hevdîtin bikirina, plansaziya me hev re bikirina wê barê me rehet bûna. Û ji alî maliyetê de jî gava ku em bêjin em beşdarî fuara Amedê, Batmanê, Wanê û ciyê dinê bibin wê maliyet gelek kêm bûna û ji alî wext de jî wê gelek îmkan ji me re çêbikirina. Lê mixabin li Îzmîrê ev îmkan kêm in. Lê êdî em li vê niştecih bûne û em kar û xebatê xwe li vê derê dimeşînin. Em bi kêfxweşî xizmeta Kurdî dikin, xizmeta weşangeriyê dikin, xizmeta edebiyatê dikin. Ev ev dildariya van mijaran hêz dide me ku em karê xwe bidomînin. Eger ev hêz nîn be, ji navenda Kurdî û ji navenda wêjeya Kurdî dûrbûn meriv nikare vî kariya we zêde bimeşîne. Ji ber ku karekî ji alî aboriyê ve jî karekî herî kêm ku kara wî heye meriv em dikin. Îro tu çi bikî jî wê kara wî ji ji karê weşangerî û pirtûkê zêde be. Lê tevî van problema jî em xebata xwe bi kêfxweşî dewam dikin.